Dukandarên bazarê Çelê ya Duhokê ne. Di nav samanê xwe yê rejî de hêviya vedîtina çareseriyê dixwazin. Abdullah Rezîkî 19 sal e dukaneka firotina betaniyan di nav wî bazarî de heye. Kelûpelên nav dukana wî de bihayê wan nêzîkî du defter dolaran dihête xemlandin, belê di niha de hemî bûye rejî. Sahkê li binê sîkê sahkê heta serê sîkê dukan nemaya nasotî. Ev sila jî mesela mexzanan mexzanê neyt me neyt xirane gelek mexzanê te gelek ev tişte bi deynê înay kirê kirêdarin îcarin ev tişte em hez kein hikûmeta herêma Kurdistanê daxwazî jê dikein qelebûkirinê bê ferq û cudayî bi dede xira. Me hemiya wekî yek hesêb kedin. Dukana me mefrûşat bûn, betanî bûn. Ehtimal ten cîran jî xirt zanan û ew tiştê min dev jî înayn, qayme jî me yê teyn. Ez bêjim du defter û nîv, hege sê deftero jî pê helê têve. Bes ez neşim bê me dalo dukana boyê du defter û nîvan e, boyê pênc wê têve, ew jî gun nihe. Çend têve vêt mirovî din. Bêwar Mûsa dukandarekê diye li wî bazarî, ew jî bi heman şêwey hemî dukana wî sotiye, ew daxwaza qerebûkirinê û aşkirakirina hokarên rûdanê diket. Sebeb neqla di wextê agir ber bûyê, sebeb ew molîde bûn tabiqî agir ber bûbûyê. Bes vê carê ya vê carê ya diyar nîn em nizanin kanî vê carê kanî ber çi agir ber bûyê. Ji ber şortê kohrebê ye, yekî cigare kavêtî erdekî ku gel du mexzenet û sê mexzenet ona jî taban bo nêwa vê gave ew dibîte kemiyeke mezin. Xwedê dikana min hema ev e ya û ew bin ve ya û mexzen e ya mexzena serî hema mexzeneke li dovî serê me xiriya çûye ma. Hema xiriya sot ya ya zexm ba xirs agir ber bûye. Xwedê teqdîrî nayê te kirin tu zanî çawa ye. Gelekî çû yanî avê de û gelek vê got mesela xeberî cemaeta me derê xistî ku ala ser diharî kariyê bikin yê birî yê nav yê tindekî dî helbûyîn hema ew yê çûyî. Yanî teqdîr wisa nayê te kirin bizavê ku tu bêje boyê deh defter an boyê nîv defter a wisanî nîne ew sohbet. Bergiriya Şaristaniya Duhokê lîjneyek bo vekolînê li ser rûdanê pêk înaye, belê heta niha negihiştîne hîç encamekê. Piştî Remezanê nivîsarek ji rayê parêzgarê Duhokê derketiye ku ev sîsteme bête rêkxistin. Naçî bîtin dikan hemî pata bin û ji derve û hat bîte di cadê de wextê agir ber bîte dikanekê vê rabçît hemî bête sotin. Yan jî şortê kare bil dikanekê peyda bît hemî bête sotin. Ev hemî dête rêkxistin. Dê bine camxane hendeka dê bine xebeng ji bo hindê wextê agir ber bîte dikanekê ku neyête veguhastin dikanê diyê hewlatiya neyê nesotin. Birkava sala cer çendîn sal e yani ve cara gelek ye agir van ciheta peyda bî sala 2013 heta nukeve cara çê çarê ye agirê tu sayet mezin peyda bî hejmareka zora zerar û ziyanên madî gehiştî hewlatiya ev ca ev sîke dê te rêxistin ji bo hindê da ev rêdane dubare nebineve her wisa rêveberiya bergirî şaristanî ger rêveberiya kareba Duhokê ger rêveberiya şarewaniyê Rêveberiya Karebê di sîstemê Karebê rêke xît Rêveberiya Bergî Şaristanî sondên agirvemrandinê û sîstemê agirvemrandinê li gelek ciheta dê dabîn ketin. Wextê rêdana agirî peyda bît ku dikandar xwe bizanin sêl bin ew xwe kontrolê ser agirî bikin. Rêveberiya Şarewaniyê jî da zêdegavî neyêne encamdan ji bo hindê ne ku her êk perdekê yan jî qumaşê xwe xirab dan te ji derve cîran bi cîranê ve agir ber bîte dikanekê dayê cîranê te wan neyêne sotin. Bazarê Çelê ku dikevîte navenda Duhokê her ji sala 2013 û heta niha çar caran sotiye. Ji ber vê yekê bergiriya şaristaniya Duhokê divêt piştî nûjenkirinê ev care sîstemê karebê û zêdegaviya nava vî bazarî rêk bêxît. Spêdehiya roja êkê Nîsanê agir li bazarê Çelê ya Duhokê keft û di encam de nêzîkî 160 dukan û 20 kogeh hatine sotin. Heta niha hîç biryarek bo qerebûkirina ziyan vê keftiyan nehatiye dan, belê Qaymiqamiya Duhokê mijîlî komvekirina datayên wan ziyanan e yên ber vî bazarî keftî. Qaymiqamê qeza Duhokê bo sibey got, raporta ziyanan dê pêşkeşî hikûmetê keyn heta ku bihêne. qerebûkirin. Xwedê me zarar û ziyanê tu ne nivîsayîn carê. Bica kadê çav bidî kadê çav piştî hingê hêşta çi ew dî pê nege. Me nike qe zarar û ziyan hêşta safî nebûyne lijna resmî agadarî me yekê qe zarar û ziyan da em pê wekî cihatê me. Lijna qararî pê det lijna qararî pê det kadê çav bid. Ma lazim tu tu zanî zarar û ziyan çend paş neke qarar pê bête dan. Qaymeqamê Duhokê daxwazê ji hikûmeta Iraqê jî diket li dîf ew bûdcê hewarhatina bilez ku li ber destê wan e dukandaran qerebû biket. Emmar Ezîz, Mîdyaya Sibeyî, Duhok.